Merhaba ji we re, hûn bi xêr hatin ser qenatê min, qenatê çîrokê bavê Şêrû. Me got dekirinê me ser malbetê Mehmediya bû. Em ê ji naka ji we re perçî din temam bikin el malbetê Mehmediya çû nav lê bî Mehmediya orta. Êzîd Xelo, Êzîd Memo, ele çi vê re çêbî û çi çênebî. Ba'dî Orta li cem xatînê û şûnda çi bû vê re çêbû. Wele me got Êzîd Xelo, Êzîd Memo hatin cem hêwa xatînê jê re talana gênde fitilandin. Ravî xatînê, hêwa xatînê ji çarşiya Cindirêsê de jûr da hetanî xirabî tetera wî çoyî tetera xirêbe giştik wê milka ji çarşiyê Cindirêsê de heta xirabî tetera 10 û 5 kîlometr in. Giştik berê çavî bi derno. Rabî got ji çarşiyê Cindirêsê de heta xirabî tetera wî çoyî 10 û 5 kîlometr in. Û yolî şerqî de heta gelî çetê û ji wir de jî heta rêkê Baflûrê 7 kîlometr in. Got wê tengê re û jor de heta xirabî tetera 10 û 5 kîlometr hem milka migî dawe ê we. Êzîd Xelo û Êzîd Memo bû. Got hûn çi dikin bikin bila ê we bê biçînin vekin ê we bê û hûn kir vi derê bin cem bibin peyê min bin. Min hîmaye kin nêlibin kes werê tiştî min milkî min bibê. Dibê bila bê. Wela ra dibê li cem xatînê dibin li wi derê dibin dibin peyê gênde. Wela orta vir û do kes newêrê nêzîk hêw xatînê bibîne nêzîk milkî gênde bibê yanê werê tiştî gênde bidizê. Giştiko 20 orta peyê xatînê heye di peyê li cem gêndine pir mekinin pir nûne. Wela axê wî gundî wa axê wî mentiqê jî hene pirik hene. Wela dibên Divê ku em ew bikin, em ezîmet kin, wa di peyanê cem hêw xwe tîne em ezîmetî cem xwe kin, em bikujin hemxwejê xelas kin qenê em ê milkî xwe tînê bibin ji xwe re. Wele ra dibê ezîme dikin, Êzîd Xelo, Êzîd Memo, axa kî heye, yanê tê bê Xelîl axa ye, kî ye, yanê wek dibên gotin Xelîl axa ye wek ez zanim. Dibê wana ezîmetî cem xwe kirin, Êzîd Xelo, Êzîd Memo êkê bikujin, xwe jê xelas kin, miştê milkî hêwi xatînê ewro bibin ji xwe re. Wele em ê milkî xatînê miştê em bibin ji xwe re, em ê va Êzîd Xelo, Êzîd Memo bikujin, milkî xatînê î moyî î he em ê bibin ji xwe re. Ezîmetî cem xwe dikin Xelîl axa, Êzîd Xelo, Êzîd Memo va, wele tên û derê cem yên de rûy dinin, jê re behs jar jê kirin. Paşê bi evê re xizmetcî re dibê paş te re vê zêrê têke qehwê qemkê pê din Êzîd Xelo, Êzîd Melo bila vexin bimirin em xwe jê xelas bin bila bimirin. Wele ro dibê xizmetcî dibê wele vê vê peyana gunê ye çû me re pê zêrê têkê bikujê derga me ro di peyanê me kin nû ser xwe yanê yanê me re gunê ye bikujê wa me. Wele ro dibê êkê çi bikê pê nikonê axa dibê tikê zêrê têkê û were pê dî. Wele xizmetcî nakiyê paşê axa bi xwe tê zêrê dikê fîncana di fîncana û dibê di here pê de Êzîd Xalo Êzîd Mamo. Wele xizmetcî derê dibê pîşa Êzîd Xalo Êzîd Mamo qehwê dayê xwar dikê dibiyê vê re dibê bi dizi dibê dibê êxe ji we re zêr kirî qehwê a zêr di qehwê daye. Yanê ûn zanin hûn kê çi bikin bikin xwe xelas kin hûn kê çi bikin ûn zanin min bi we re got. Dibê îşê me dikê pêşê temam te me re got. Wela ra dibê Êzîd Memo Êzîd Xelo va riyê xwe jî dirêj in. Gihîştina hemalê heta navkê dirêj bîne re û simêl ra gihîştine paş xwelaqa yanê der mev gî nêxiye. Ra dibê wê qehwê bilêk ra dibê birjî nav riyê xwe de birjî. Wela qehwê ra dikin esas cem xelkê nîvana tên xiyan î vedixin dikin nav ew hema ber riyê xwe berdin nav riyê xwe nav riyê re derê hinda dibin. Di golma sê golma re xelas dikin û dibê saeta te xweş axa em kê herin. Dibê wî zanin herin. Radibin û derin. Axa jî dibê naka bi rê ve yan bimirin axa na zêr dayê. Em ê jê xelas bin. Em ê milkî xotînê û xotînê qenê bi gî bibin ji xwe re. Wala nabî jî ne qehwe vexwarin ne derkin. Qasî nav ri dirêj in derin gir nav simêlê xwe de riyê xwe de berdan qe hinda bî qehwe. Tên cem xotînê. Wala li wê derê arta hewna jî wî coyî wê derê vedikin wî milkî xotînê dayê. Ji çorşiyê Cindirêsê de hetanî xirabî teter ji xwe re vedikin û diçînin û işte amala tînin dar mara xwe dikin û derna wê cana vedikin paşê tişta diçînin genima diçînin cihê diçînin darê zînê diçînin orta radibê Êzîd Memû derê li Alanqûzê rûdinê gundeke hemû cem Cindirêsê. Û Êzîd Xelo jî derê li Kevsefê rûdinê û dizewicin û arta qeçikê wan jî dibin. Êzîd Memû dila xwe dibin, Henan dibe û Hesen dibe. Ê Êzîd Xelo jî ew jî li Kevsefê rûniştê wî jî lawkî hênde dibe Mîrad. Dayê arta Paşê hewna jî mezin dibin. Hesen jî mezin dibe, layê Îzîd Memo Hesen mezin dibe û Henan mezin dibe. Dizewicin hewna jî. Layê Îzîd Memo Henan derê li Alinqûzê rû dinê. Heval cem bavkê li wê derê dimîne û Hesen jî derê li cem apikê li Kevsebrê cem Îzîd Memo li wê derê rû dinê. Qesr dixwe digire li wir rû dinê. Û zete me got layê Êzîd Xelo jî Mîrad heye lawkî tenê ew hew jî Kevsebir li wir e. Û layê Êzîd Memo Hesen hew jî derê îşte Kevsebirê cem apkê rûdinê. Milkî xwe temam li Kevsebirê jiyane, li Ranqûzê jiyane û Teterê jiyane. Niha dibê arta Êzîd Xelo Êzîd Memo mezin dibin, rehmetî dibin, her dik rehmetî dibin. Êzîd Memo jî rehmetî dibe, paşê Êzîd Xelo jî rehmetî dibe. Derin tirbê Êzîd Xelo Êzîd Memo derin li aşka vedişêrin, aşkê şerqî. Derê berê tirbê Êzîdiya li wê derê hebî li aşkê şerqî Êzîd Xelo Êzîd Memo rehmetî bîn ew jî li veşartin. Paşê dû re Êzîd Memo me got dila xwe dila gênde hebîn Henan û Henan û Hesen rû. Henan li Alanqûzê rûdinê rûnişt qesra xwe ê bavkê de li wê derê dima û Hesen jî çû qesr xwe li Kefsefrê girt li wê derê rûnişt leno milkî wan li wir jî heye. Û zati layê Êzîd Xelo jî li wê derê li Kefsefrê ew Mîrad. Wele dû re Ewna jî mezin dibin, ortêni mezin bîne Hesen jî û Henan jî layê ewê jî dizewicin. Layê orta dizewicin şûn de wê çay orta îslam dibin. Misilman dibin, diftilin ser dînî Mihemed. Vê re orta bi wana re dibên Mihmedî. Orta bi hevna dibên Mihmedî ne. Lano fitirîn ji Îziliqiyê bîn orta hatin ser dînî Mihemed vê re gotin Mihmedî. Orta hevna bêle bûn bi malbetê Mihmediya. Vê re dibên malbetê Mihmediya. Orta malbetê Mihmedî jî pir dibin, şên dibin, kefsefrê şên dibê ji Mihmediya, Alanqûzê şên dibê ji Mihmediya, Tetera şên dibê ji Mihmediya, giştek ji malbetê Mihmediya ne, ji Yezîd Xelo, ji Yezîd Mehmûd. Werin ser Henên, Henan me got Alanqûzê rûdinê. Keçikê Henên çar lawxa çêbûn, yek Hesen, yek Xalid, yek Mihmed, yek Reşîd. Çar law Henan axa bûn, ewna li Alanqûzê rûniştin. Wela radibê Henan Hesen ê mezin ewa, hewa radibê dibê ez kê xwe herim xirabî Tetero rûnim. Hewa derê xirabî Tetero rûdinê Hesen. Novî dêkê jî, novî dêkê Hesen jî mêrem e. Derê li wê derê li Tetero hewa rûdinê. Û ê din jî birokê gêndî jî sisê jî li Alanqûzê dimînin. Mehmed û Xalid û Reşîd va li Alanqûzê dimînin. Wê derê vedikin, wê derê milkî wir şên dibe, ji xwe re dibin, vedikin, çê dikin, pir dikin. Û Hesen axa. Hesen jî derê li Tetera rûdinê hew jî sê lew Hesen jî dibin. Yek xel, yek birîm, yek mist. Hewna jî Tetera çê dikin. Tetera milk vedikin, wî çoyî vedikin, wî xirobî, wî erdî vedikin. Milkî wi derê wê çoyê hewna jî çol wi derê pir in, merx pir in, radibin merxo, polîto. Dorê polîtê kelama xwe dikin dikin komir ji xwe re dixuşin. Yanê qezenc mekin bî wê çayê wî zemanî de. Û dû re Xelîl ê Xelê şeş law xwe dibin, ê Birîm jî lawkî xwe dibê, ê Mistê jî sê law xwe dibin. Ê qiçikê qiçikê Xelê ê tewrî mezin lawî gêndi Henan, dû re Reşîd, Dîro Hesen, Dîro Hecî, Husên vê re dibên, bofkê min ew a. Dîro Nûrî, Dîro Menan. Şeş law xelê dibin. Û ê Mistê jî sê law xwe dibin. Mihemed û Husên û Xelîl wa. Û ê Birîm jî lawkî xwe dibê Mihemed. Mihemed yekî tenê dibê. Ewna îşte li Tetero dimînin, Tetero şên dikin. Ewna jî malbetê Mehmediyan e. Û werin em biftilin ser birokî Henên, loyî Zîd Memo Hesen ew ê jî Kevsebrê rûnişt. Li wê derê hewa jî Hesen jî li wê derê çor lawiyên di ê wî jî dibin. Loyê wî jî loyê Hesen jî kî ne? Em ji we re hewl din. Ew jî çor lawin. Yek vê re dibên Hec Ebdû. Yek vê re dibên Miçhim, yek vê re dibên Xelîl, yek vê re dibên Me'm. Hevno jî çor lawin loyê Hesen in. Bi derê Kevsevrê jê şên dibin pir dibin û ji wana jî paşê lawê wan jî dibin pir dibin. Malê Me'mê malê Me'mê Jê molê Derec çê dibin, pir dibin û molê Memê va, molê Reştî Mîrê va û ji Mihç Miçhimle re Hec Ebdû çê dibin. Ev in Kevserî jî şên dibê, pir dibin. Em nikanin giya hewal bin, der bikin. Ben û yanê malbetê Mihmediya fere dibê, mezin dibê, pir dibê. Yanê heşt bav jê dikişin. Yanê heta royê hîro heşt bav, nehe bav jê kişîne yanê. Ê min ez yek ji Mihmediya me, ez bavê şeşê me. Dû min re jî yanê hîn hene wata min qiçikê min, qiçikê qiçikê min. Yanê heşt bav ji malbetê Mihmediya jê kişîn, fere bûn, mezin bûn. Yanê tikê vê Ji Êzîd Mehmûd û heta rê hîro 200, 250 sal heye yanê. Malbetê Mehmediya şên bîne pir bîne. İşte heşt bav me bû nehe bav jê kişîn. Yanê sê gund jê şên bîne nako. Kefsefrê, Olanqûzê û Tetera vêr dibin malbetê Mehmediya. Her di mentiqê Efrîn de di cayê Kurd de de bêlî ye dibin malbetê Mehmediya. Malbetê Mehmediya jî İşte vê sê gund nadane. Û vî tonî nav lê bîn vê re dibên Mehmediya. Leno fitinî ser dînî Mihemed, dînî Mihemed Resûlullah berê kalkê wana Êzîd Xelo Êzîd Memo Êzîd bîn. Ewna rehmetî bîn ardi qiçkê xwe bîn misilman nav lê kirin îşte Mehmediya. Heta rê îlo îşte bêli bîne malbetê Mehmediya kî ne. Di Kevsevrê de ne, di Olanqûzê de û Sederê de. Seta we xweş, bimînin xêr û xweşiyê de. Em ê rû nidin ser tiştî din were deng kin, ser yanê tarîx nidin, dîrok nidin deng kin, kî ji kû ye, kî ji kîjan gunda ji kê çêbû, kê çêbû. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de, bîr mekin lak û îştîraka, saeta we xweş ji me re tê vedin, wî zengilî jî bihezînin, saeta we xweş, bay bay, xatirê we.